کوردی کورمانجی پرتوکا خواندنێ ڕووپەل 7 دەرس 1 ئا هەفپەیوین 1 ڕۆژ باش ناوێتە چییە؟ Roj baş, navê min Zelal e. Navê te çi ye? Roj baş. Navê min Azad e. Navê min Roşad e. Navê wê çi ye? Navê wê Zelal e. Roj baş, navê min Şevbîn e. Navê wî çi ye? Navê wî Rizgar e. کوردی کورمانجی